Di sala 2023 de asayişa herîma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî li dijî şanên razî û her wiha vê carê li dijî bikaranîna madeyên narkotîkên li herêmê operasyonên berfireh pêk anîn. Bîlançoya sala 2023 ji xebatên têkoşîna asayişê ya di warên girtina sîxurên hem li herêmeyên ku hewl didin ku tevlî heviyê derbêxinin teqînan pêk bin û hem jî li dijî van bazirganên maddeyan narkotîk hatiye parvekin em ê bi riya danayan bi we bînerên hêjara parve bikin em dest pêkêm ji wiyekê dest pê bikin ku ew jî di sala 2023 de hêzên asayişa herîma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li seranserî herêmê li dijî notû du şaneyan operasyon pêk anîn. Di van operasyonan de ku piraniya xwe ji çetên dewleta Tirkiye wan bijîn endamên ku kesên ku ji mîta dewleta Tirkiye qirkere kar dikin çeteyên Daişê û yên girêdayê hikûmeta Şamê bûn di pêngav ango operasyonên ku pênc anîn de bi qasî 289 kes çete hatine girtin ji van jî 121 tenê ji bo di dema ku hewldanên gihandina madeyên teqemeniyan ji bo cihên cudayan jî ji bo teqemeniyên li bajarekê pêk bînin 121 kes di vê çarçoveyê de hatine girtin lê operasyonên asayişê yên ji bo ewlekariya herêmê bi vê yekê re tenê sînordar neman. Em derbasî vê carê beşa operasyonên wan yên li dijî madeyên narkotîkên ku di nava sala 2023 de pêk anîn ji ber ku yek ji xebata herî sereke ya hêzên asayişa di nava salê de pêk anîn jî li dijî van polîtîkayên ku civak ji hevxistin duwarê bikaranîna madeyên narkotik û her wiha bilavbûna wê ya li nava civakê de bû. Di nava vê çarçoveyê de jî bi qasî 1946 dosya ji aliyê asayişê ve hatine pêk anîn ku di nava van dosyan de jî bi qasî 3300 hem bazirgan û hem jî bikarhênerên û belavkerên madeyên narkotîkê hebûn. Di nava wan de ji 3300 de bi qasî 172 bazirganên madeyên narkotîk bûn, 2165 bikarhêner bûn û her wiha 963 jî belavker bûn. Ango em bijîm bi awayekê giştî di sala 2023 de bi qasî 3300 ji bazirgan û kesên bikarhênana madeyên narkotik ji aliyê hêzên asayişê ve bi operasyonên taybet hatin girtin, li ser suç hatine girtin û bi vê awayî asayişê karîbû di sala 2023 de civakê ji qirêjiyeke mezin xelas bike, ji polîtîkayên ji hevxistina civakê xelas bike û xebatên xwe yên ewlekariyê jî bi vê awayî dewam kirin.